Li Qamişlo yazdemîn Mehrîcana Rojavaya Çand û Hunerê dewam dike. Di mehrîcanê de rewşa ciwanên Kurd hate nirxandin, bang li ciwanan hat kirin ku xwedî li wêje û zimanê derkevin. Piştî nirxandinan helbestvanên ku li bajarê Hesekî tevlî mehrîcanê bûn, helbestên xwe vegotin. Dike û îro jî xelkê me yî Hesekê hatine, nivîskar û helbestvanên wê, em dibêjin û tevlê bi xêr hatin. Xebat Entî والليل والنجوم الهمسات أنت وذاك الشال حول عنقك كشجرة لبلاب. Dirava ji eşqa te bi sala min mey vexwar Çi bikim kalim roka min li ber ava Çuqa vexwim tîna min naşikîne Ji wan lêva me ya şîp. Maçek xaf. Çima, çima kozê dilan şikestin? Giyan pîr bû ji ber jana. Hevok û gav, hevok û gav timî mest in. Dibim sermest li meyxana. Şeveke tarî û nexweş bû. Tarî bi qasî nava dijmin dengê girî ji her maleke gund dihate bihîstin. Çûkê li ser daran lûsiyayî li xewa xwe mabûn heyirî. Zarokan şev û roja xwe şaş kiribûn. Gundî li hev diketin bê herin mala kê û li ser kê bigirîn. Heta bi keviran jî ji xewa xwe şiyar bûn. Mamê çi bêjin yan ji ku dest pê bikin? Careke din dîroka bêbext.